Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa me li ber kehniyekê ne. Kehniyeka dîrokî kevin. Av ew nê dibînin. Ev hewtê hat delavê helberê vekirina. Ji ku heywan werin. Avê jê bixwin. Em ê li vê dirê jî ferşê li mêjê ye. Misliman ji xwe li vê dê li mêj bikin. Miletê me yê Kurd ji berê de elhamdulillah bi dînê xwe ve girêdayî bû. Heta ku ev partiyê layîq û demokrat, komünîst, sosyalîst û 100 sal e kemalîzmê anîna vî welatî û herî dawî 40-50 salî bi navê Kurd û Kurdistaniyê komünîzm û sosyalîzm nav miletê Kurd de bela kirin. Heta ku nehatibû miletê Kurd bi dînê xwe ve girêdayî bû. Em ê zeval vê dê jî ferşên mêjê li ber vê li vê kehniyê. Li vê dê jî gul mêja xwe bikin û ev dara twê. Maşallah. Nava wê jî şewitandine. Eger ne ji vê şewitandinê bana ka vê çiqasî dî jî emir kiribana. Zehf kevne. Eva he jî hakeza. Hengî wilo. Maşallah. Ev jî dareke kevnare ye. Ev jî dareke zehf pîr e. Allahu Ekber. Acele wê heta werê. Yan hinek ji van dara berq li wa dide. Got berq li wa dide wa ji hev hûr û hêran dike. Ev ê hejî çiya ya. Maşallah tu wiha diçê hemû devera çiyana. Ha niha me hene ser tirba neviyê Hazreti Ömer. Al serê vî girê heye li gundekî ye. Em ê hene wê tirbê jî inşallah. Fatihayekê em ê jê re bixwînin, jê re dua bikin. Sahabiyên Pêxember aleyhissalatu vesselam û tabiîn hatine vî welatî İslam. Ji me re anîn, nûra İslamê anîn. Em ji tarîtiyê, kufrê Allah Teala bi wasîta wan em xilas kirin, anîna ronahiya îmanê. Em ê naçin wê dê. Ha va em ê ne tirba Nebiyê Hezretî Umer. Ev jî cirneke. Maşallah ev jî dareke zehf kevn e. Dareke twê ye. Şêx Mûsayê kurê Abdullah kurê Hezretî Umerê Xettab. Şêx Mûsa kurê Abdullah. Abdullah jî kurê Hezretî Umer. Umer Farûq. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm dâ kavmil mu'minin. Entumus sâbikûn ve inna inşallah bikum lahikûn. إلى روح النبي وآله وأصحابه وخصوصا إلى روحه وإلى روح أمواتنا الفاتحة مع الصلوات. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الله Teala me ji xêr û bereketa van sahabiya û van tabiîna ê ku diriya İslamê de cîhat û xebat û berxwedan kirine Allah Teala me ji xêr û bereketa wan mehrûm neke inşallah. Vega nav ziyareta nav tirba wextê ku me hate vê derê insanekî salih bê, insanekî qenc bê, sahabiyek bê, alimek bê, insanekî teqwadar bê. Em çi bikin? Wextê ku em hatin vê derê bi edeba İslamê ev a ku em silav bidin ewil. Û em ji wan re dua bikin û Quranê jî em karin bixwînin. Ji xeynî wê ya ku bê kam ê ji wan tişta bixwazin yekî nexweş bê bila were bi hewara min ve min şîfa bike yan însanekî miradekî wî derdekî wî hebe bê ka zê jê bixwazim ev ya dibê şirk. Zarokê wan în bê ka bila zarokê me çê bibin zaroka bidine me ev ya şirk e. Divê ku em ji Allah Teala bixwazin tenê evan însanê mirî em ji wan re dua bikin û xêra xwendina Quranê jî em karin teslîma bikin. Her çiqa hinek alima dibêne wala xêra xwendina Quranê ji miriya re naçê. Ew wilo îştîhada wa ye, wilo bawer dikin. Lê hinek alimê Îslamê jî piranî dibê xwendina xêra xwendina Quranê ji miriya re diçê. Yanî tu bawer bikê Tu bê xêr ji wan re diçê jî, tu pê gunekan nabê û tu bawer bike dibê na wela xêr ji wan re naçê jî, dîsa tu pê gunekan nabê. Tu bi kîjan miqamî jî tu bawer bike îmana te zerarê nabîne, tehlûke nabîne. Lê dema ku tu bêjê xwendina Quranê, xêra Quranê gunehkarî ya, Tu Quranê bixwînî ji wa re, tu xêra wê hediye bikî, tu pê gunehkar dibî, a tu wilo bêjî xelet e. A bêjî bê xêr naçê. Lê nebêjî wela ku tu bixwînî tu pê gunehkar dibî. Na, mo pê gunehkar nabî. Û tu bawer bike tu bêna wela xêr naçê jî, ez jî nabê wela ji bo ku tu wilo bawer dikê tu pê gunehkar nabî. Ev meseleke îştîhadî ye. Zahfê alimê îslamê gotina xêra xwendina Quranê dikarê hibey miriya bike û hino jî dibê na wele naçe êdî Allahu alem. Ne meseleka eqîdewî ya meseleka dînî ya yanî ayet û hedîs derheqê vê nayekê de ne qet'î gotiye bixwêne ne qet'î gotiye nexwêne nîna îştîhad vekiriye. Allah Teala me ji xêr û bereketa wan mehrûm neke înşallah. Avana Îslam ji me re anî. Di wan şert û şurût û zemanê derfetê giran de Îslam, nûra Îslamê anîn. Heke ne ji vana bana em ê hê jî di tarîtiya kufrê û şirkê de bana. Allah Teala me ji tarîtiya kufrê û şirkê me muhafaza bike û piştî ku Allah Teala me hîdayet kiriye ya Rebî careke dî di berê me nede nequlibêne ser kufrê. Amîn. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn. An li vê de tarîx jî dinivîsênê bi erebî nivîsandina divê Şêx Mûsa Abdullahê kurê Umer wê Xettab ev 1332 de ev kevir vê dê yan 1232 ev tarîx e baş nizanim 1232 ê hicrî ev jî mefteheke kevn e. Maşallah ev jî darekî kevn e. Tabi ev yê ser qubeya ev yê çi bû? Allahu alem. Dara berûyê ye. Ev xanî jî zamanekî weke qesra siltana bû. Qesr û qonaxeke mezin bû. Xwediyê wî çi te pê re dît, avayê tê dimînin wek kavil. Yani dünya halo ya. Xwediyê vî xanî wextê ku çê kiriye çiqa bi xaniyê xwe kêfxweş bûye. Ame çi xanîkî kevirê wê kevirê şekirî. Kevirê maşallah. Amne dibînin kevir nexweşik. Lê vaye bo kavil. Yani ji bo cihê kunda. Kitik û pisîka. A dunya ev e. Û careke dî jî em ê bêjin divê ku hakimiyet, fermandarî û rêveberî ji Allah Teala tenê re bin. Me ji taxûta re gotiye la. Kesê ku ji xeyrî Allah Teala hakimiyet û fermandarî û rêveberî bike destê xwe de, ew dibê taxût, em jî ji wa taxûta re dibêjin la. Fermandarî û rêveberî û hakimiyet Heqê Allah Teala ye, mafê Allah Teala ye. Divê ku vî heq û mafî ji Allah pê ve em nedine ti însanekî weke xwe. Van partiyê siyasî ê layîqê demokratê komunîst û sosyalîst hemû taxût in, em ji wan re dibêjin la. Me ji taxûta re gotiye la. La îlahe îllallah Muhammedur.